Li bajarê Amedê xwendekareke zankoyê nêzîkî 10 sal e erbane çê dike. Gencê 23 salê bi eslê xwe Suryan e. Di zanîngehê de beşa muzîkê dixwîne. Ji zaroktiya xwe vir ve ye, bi emûrên muzîkê re aleqedar dibe. Vega di kargehek piçûk de amûrên erbane, darbûqe, dahol û her wekî din çê dike û difroşe welatên dervî Tirkiyeyê. Bi vê riya perê xwe qezenç dike û alîkariya malbata xwe jî dike. Em eslê xwe Suryanin li 10 salê dest awê amûrê kirîme. Li bi çerma û dara guza çê dikim. Üniversite dixwînim. Bölüma min jî muzîkolojî ye. Mereqa min jî li 10 salê berê yanî ez dest avêtim vî amûrê. Hes dikim. Pir hes dikim. Vilayeta li vira nema yek kez bigerim. Yani hemen hemen 15-16 welat jî ez geriyame. 10 sala ez wî amûrê şandime li her derê dinê. Xortê Amedê a Suryan di kargehê de erbaneyê ku ji dara guzê çê dike yek bi yek digre destê xwe û li ser wan zingilên wan dikute. Duvrê jî çermê xezalan li ser radixe. Erbane an dahol an jî darbûqeyên ku çê dike duvre lê dide û dengê wan guhdar dike. Erbaneyê me xirab bû, ez dora wî vekirim, dora wî mêze kirim, giş zimba bû. Yani çerma wî li tara wî ra bi zimba ve ziliqiya bû. Vîya min gov ya ez jî çi bikim. Awa ez dest pê kirerê. Li waya li tara wan em li dara guza çê dikin. Li dara êdinê jî çê dibin. Mesela Gürgene, Akasyayê, Akçaacı, Kızılçamı. Wana jî çêr dibin ama ne kalite viya dibe. Bê kalite dibe. Ya giran dibe, ya xwar dibe. Dara guz, em ez 10 sal ez dara guz çê dikim. Xortê Ciwan amaje pê dike ku hunera destan li bajarê Amedê ji destê Suryan û Ermeniyan derketiye. Çêkirina erbane û amûrên ên bi lêdanê jî ji wan huneran yek e. Çêkirina wî zor zehmet e lê bêle bi zewq e. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.